Xêrhatina we dikim, gelek bi xêr hatin, ser çava hatin. Xweşhal bim Seyda, yanî hebin evroke wekî cenabê te gotî xwe wî tiştî bikine xwedan ewa ewa hatiye kirinê çi ez bim çi xeyrî me bid bo xizmetkirinê. Ez Enes Elî Se'dullah Hirûrî me. El sala 1963 ez ê ji dayik bûyim. Ez sala heftiyê yê çûme medresê. Taban Bîdayeta çend çend merheleka medrese ya ya li Hirûrî ve bî çend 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 wexteka. Yanî piştî Amêdiyê û Bamernê medreseya li Hirûrê ve bî seyda. Li Behdîna. Ez hez kim zanim yanî medrese Di wî wextî de, di wextê Ceferî wan de, yanî hesab ke li salê 59ê yê mutewesta mutewesta teban li Hirûrê nebûye an jî bêjîn li nav barûwar ya mantiqê nebûye, em ji mecbûrî babê min eyalê xwe yê îna ye Duhokî û medresê. Belê. Ev ji aliyê meselen me ku em ça me dest pê kire jiyana me ya ya ewa ewa bavê me xwe gelek tişta ya gorî me kirî tu wextî de kêm kes hebûn ji îhtîmala ev hizre hebit ez eyalê xwe virêkime medresê an dê îhtîmameka bi vî şiklî bi eyalê xwe kim. Berdewamî da heta şoreş şoreşê dest pê kir. Wextê şoreşê dest pê kir em temen mecbûr bîn careka dî em bavê me ew hatin yanî ev e ev baş bîra bîra min nayêt yanî wextê ez hatime Duhokê û Ev ji ber medresê hatîn Duhokê ev bîra min nayê seyda. Bes belê bes ev ji gotinêt birayê wan ev berî me. Divirîn ve li ser jiyana xwe ya tebîî ya cotyarî û ya ew birêvebirî. Heta dîsa şoreş neksa şoreşê Em jî piştî hingî Hirûrê ji ra kir, em ji Hirûrê hatine Bamarnê. 75 76 seyda. Yani xweşhalî ve 76 xweşhalî ve ku bavê min ew cih bo me jê girtî serahet yani ez ez î fexorim pê ewa dîsa bavê min. Bavê min ji hizir hebûn seyda. Em hatine Bamernê. Bamernê jî xweşiyeka mezin da me seyda yanî serahet. Heker heke ji nahiya avê ve bit, heke ji nahiya çiya ve bit, heke ji nahiya jar û jiyarê ve bit, heke ji nahiya seqafetê ve bit. Yanî me xwe xerîb nedît Bamernê. Taban jêgirtina Bamernê sebeb bavê min bû got em dê çim Bamernê. Elmuhîm min mutewasita li wîrê em çûne medresê me heta heta siyê mutewasitê ez ê çûm seyda. Ez 79ê daxilî rêxistinê bûm seyda. Reya min yanî salê sihûduyê medresa li Hirûrê vebûy. Ji netîcê kê ev ev eva tu dibêjî ev mesela rewşenbîrî û mesela bi xwe vedîtin medrese û îhtîmama seqafî ew bû Hirûrê ji vêrê dest pê kire bi sala sala sihûduyê mecmueka mirova Ehmed Şana. Û Şukriyê Mala Şehneyê, Şukriyê Hecî Mihemed Elî, Şukriyê Hecî Mihemed Elî efû û gel Îsê Mala Hemo Reşî û mecmueka kesê tosa li hîn sih û duwê çûn çûne vê medresê. Ev medrese jî hema tiştê te ew bûn yanî ne hemî tişt yanî ji merhela nexwêndewariyê ders dest pê kirin. Zimnê mon êk ji wan Ehmed Şana ew diyê xerîcê vê ew diyê bûye. Ya ji vê rê dest pê kirî Seyda li bîdayetê vêca berî vana her dîsa medresê teyn medresê vebûn. Bes ev ne li wextê em ew kîn. Yani ez şêm yani ne ez şêm bêjim ev tarîxe Hirûrê piştî Bamernê yani piştî Amêdiyê û Hirûrê Bamernê piştî Amêdiyê û Bamernê medreseya hatiye Hirûrê. Eş netîcê vê xelkê netîcê vê xelkê hişyar bûye yani ji merheleka merheleka bêjîne nezanînê an umiyatiyê bû merheleka dîtirê ya hêdî hêdî berew ew çi Ev e êk. Ev e êk ji sebeba ye. Sebebê duê Hirûrê şêx jî lê hebûne Seyda. Babê min ez bêjim te ez bêjim te ez hindî bêjim ku ji nahiya exlaqî ve min nedît babê min. Yanî serxweş bû heke ez ezî biçûk min nedît wî ne behsê çû aletê çiş layê yê dijinka û tişt ew ê dî. Yanî ez gelek jiha dibêjim bavê min xwedanê vî exlaqê gelekî mezin û bavê min ser vî ser vî gelekî yanî wijdana wî jî wextê dîtiba cihek cihek dê bikê filan şûlî ê da da xwedanî agahdar kit da ji tê bi xwe vî şûlî bike. Vî tiştî bike. Bavê min hinde tişt hebûn kêm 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 kesa li dev me ew tişt dev bûn. Yanî rê dibir xilmeta. Meselen got got bila em ihtimala nava jî neyînîn. Her çende nav gelek tiştekî adiye jî. Yekî dibênê Seîd. Seîdî gotî got me bi xwe gotî bavê te gotî madem mirovê te rêkê nedin te ku tu Ciwêt filan erdî re bet û kerem ke ha bo xwe di vê re herra bibe dihête dihête ser erdî te. Gotî eh bi sondeyî gotê bi sondeyî ket filan erdî de bibe wê re he bike birk ke tê de û dê têra te wêdî bit. Yanî tiştê tosa babê min yê şehreza bî. Heta me bi xwe jî ev tecrûba heye. Me bi sondeyî hinde erdê yê dêm yê avê kirî. Li bîra min. Dayika min doxtor bû. Dayika min ne keseka adî bû Seyda. Dayika min hemû heke heta heta em dîdara xwe xelas kî behs kîn em neşên derheqê wê derkevîn. Jinkek li vê rê cîrana me ye. Dayika dayika Recebî gotê gotê babê min. Gotê şikira Evê jinka li cîrana me gotê bavê min. Doktora we ya li bin bal gihê we gotî hûn hûn ecêb in. Gotî kî ye gotê Helîma ye. Da da sîngê wê birin. Gotî here dev Helîma ye. Dayika min ha gotê here bo min hindek kevlê perasiyê ew ê diyê bîne. Bêt Pazê pazê reş. Kevil îna ê xistê û bêcar du hinde tişt ê xistinê paşê ew paqijkî careka dî ê xistê dubare kir yanî sîng birînê xelas kir. Ev e carê tecrîbek. Ya dîtirê jinkeka Amêdî her disa em bamer bûn. Yanî behlîlkeka seretanî li vêrê bû. Çûbû Çend cayê çûbû Medînetul Bexda, carekê jî çûye London û ya hatî ve hera şîn bûyî. Çawa zanî ku dayika min van şûlat kir, hate Bamarinê. Gotê gotê Helîma bi Xwedê em em hez kîn. Tu bo me îlacekê li vê evê cî bikî. Wîna gotî pisana heye. Gotî çawa pisana heye? Gotî def min pisana heye. Dayika min îna ew kir û sot. Çi sot seyda? Çûlek yekê wextê çûla bûn. Çûle deyna û zeyta zeytûna keland û zilkê şixat zilkê evê guha heta sotî. Sot îna gotî 20 roj dî were dê sehkînê ka dê çawa bit. Ew bû demê wê borî hat sehkirî îna gotî wala xilas bî xilasê dî na. Gotî ekîd gotî ekîd. Jo Nimûne zor bûn. Nimûne zor in seyda yanî û niştergerî û tiştê tosayê ev niştergeriyê ew dî ji kulk û sunet û Tiştê ecêb li dev dayika min bû. Û ne bes ez şahid im, hirûrî hemî şahid in jî. Ne bes dayika min bi tenê jî îhtîmale hindek hindek jinkî dîtê ji ker nefsa vê haletê. Bes reya min yanî dayika min ya kesa êkê bû. Wekî berî nike ji me behs kirî sala heftiyê medrese cara exîrê ku em ewê dî bûyn. Bijo merhele merhele medresê li Hirûrê vebûyîn. Yanî çi cara Hirûrê bê bi her nebûye medrese. Heta lazal ev roj ya hey. Van zirûfê ev rokê kewdanê ku Hirûr tê de dijît her ya hey. Sala heftiyê wextê ez ez vebû ewil ewil kesê ku li medresê em çûn ez gel wan kesê ewilî bûm. û me xwend heta em gihiştîne yekê mutewasitê mutewasite li def me nebû min sala ewilî mutewasitê li Kanî Mosê xwend. Paşî Hirorê rakir pêk ve em hatine Bamernê duê mutewasitê min Bamernê xwend. Min 79ê ez ê daxilî rêkxistinê rêkxistinê nehênî bûyî. Demek demekî kêm pê ve çû salek temam bû temam nebû em keşif bûn. Ev xwe li Duhokê 20 kes keşif bûn. Zimnê wan êk wan Qadir Qeçax jî bû. Û li def me jî ew ew tesîr gihişte me jî. Tesîra keşifkirina wê wê şebekê gihişte me jî. Em bica ez bûm û Salim bû, Qehreman bû, Kawa bû. Evê min niyasîn yanî wî wextî de. Ebe yanî bawer bike seyda. Ma êka hind îna bû, îna bû serê hikûmetê li Bamernê. Heke ez bêjime te li Bamernê me Nevrûzê me êka hind kir. Her banekê Bamernê du cotekî eskerî deyna ser. Ji netîce agirê pişta şikefta Cemala me me ew sîlsîle hemî kir bele yanî agirê Newrozê. Vêca salekê ji seyda hatinê ku bizanin ev e kî ne, nezanî ev e kî ne. Ez û Hişyarê Teyîb, Hişyarê Cemîlê Teyîbî. Salekê seyda hatinê bizanin ev e kî û kî ne, Çûyne vê eve kirî evet nezanî. Eve tişte seyda. Ma ne tişte seyda tu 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 salekî li ser şûlkî nuke pênc deqe gelekin ku tu tu keşfa tiştekî bikî. Bi xwedê nezanî. Elo kulên seyda ez hatime hingî serê min wextê modela serê serê min yê hunderê hatî bo min gotî tu dînê eve te xêr e. Tu êk şiwan bûye wê tu çûyî kî xişîmê te ye. Min gotî bab ez nebûm ez ê revîm nizam çi ela kulin. Axir gotî careka dî we neke. Ez nebînim te wekî tu tu kurekî bi aqilî û mubariya bi te heye. Seydayek me hebû digotî Seydayê Xelîl yê Kurdiyê bû. Ewî ewî wel me kir ku em şuûrê neteweyî li def me zêde kir. Piştî hingî min jî yanî li ser wî şuûrê neteweyî hate serê min ku xedra li me bû em ê kê we kir ku heta em cihê me re bîn û terhîl bîn û meş cihê me şiwar û ew diyet me bîne me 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 neqil kin. Yanî ev jî handanek bû yanî êk seqafeta yanî ya vî zelamî. Doktor Mamosta Xelîlî û ya dîtirê ev şiûr bû min çêbî ku ev xedra li me hatiye kirin ku em ji cihê me rakirin. Li bîdayetê gelek berî Ehmed Şana jî pêşmergatî ya dest pê kirî piştî hingî û hizbatî ya dest pê kirî. Muhîm Ehmed Şana yê bûye serkêşê pêşmerga ne bes li Hirorê li îhtîmal menteqa Berwarya û piştî Ehmed piştî Eshedê Xuşêbî Ehmed Şana bû li menteqê. Î Tirûrî evê li gel Ehmed Şana û berî Ehmed Şana hebûn jî Mihedê xwe wêkî digotê Mihedê Mala Recebî Hemîdê Hesê Hisênê Hisênê Hecî Eliyê bira Xaza dibîne û gelekî tîj yanî muhîm ev e ev e ew pêşmergit yê destpêka şoreşa Eylûlê bin li gundê me Seyda. Seyda Şehîd Mihemed û Yaqûb Mihemedê Mihemedê Mala Recebî dibêne û Yaqûb birazayê Mihemedê Yaqûbî ye û ev şehîdî teqrîben destpêkê bûn. Paşî careka dî her piştî neksê piştî neksê seyda Netîcê wekî min me nike ji behs kirî netîcê xedr û ewa mamosta mudîrê me bû Seydayê Xidir. Mudîrê medresê bû Seyda. Yanî xwebexş medrese vekir. Eve evî munazemek destpêka wî munazema xebat bû tiştekî wesa bû. Ewî serkêşa ewî diyet nehêniya kirî. Rêxistinê nehênî û tert wê rekê ra ji yê şehîd bûy yê girtîn kirîn sijinê ve sijinê ji piştîngê tê edam kirîn. Şehîd Xedir, Şehîd Hadî, Şehîd Weysî, belê ha, Şehîd Seîd, yanî 5-6 ji vê vê rêkê re yê girtîn û edam kirîn. Hemî ji pêk vesê de girtîn û edam kirîn. Ez wê malê bûm yanî mala me bara pitirê jê Cefer bû. Cefer kadir bû û yê zîrek ji bû tu wextî de. Birayê min yê dîtirê ji Se'dî hevalê me niyaset. Û birayê min Yehya ev hemî te'în bûn, te'îna heftiyê. Yê çûn dewra li Bexdadê dî yê hatîn vê te'în bûn seyda. Yehya li Beytara Beydara bê bû. Paşî hatî Sêmêlê, neqlî Sêmêlê kirî. Se'dî Îlkanî Masê bî, paşî yê hatiya Bamernê. Û em jî li ser wî esasê Se'diyê li Bamernê, em jî wextê neksef ew diyê ketî û Hirorê rakirî em hatine Bamernê. Xwedê Seyda ez min fehm kir yanî. Bes bo çi yanî fehmê min î wesa nebê ku ez eciz bibim bo ev çi bes bo çi yanî me bo me nexweş bî ku tu ji gundî rabê û biçî bes yanî eqlê me ney wesa bî em me têr kit ku bizanîn ev ev Piştî min fehm kirî ji netîcê ku me dizanî xedra kirî me em yanî êk ji wî sebebî ew bî ez ez bûyî me hatime di nav rêkxistinê di nehênî de. 75 ez berdewam bûm me me şeşê hirorê xilas kir em hatîn Kanîmasê Kanîmasê min êkî mutewasitê li wêrê xwend bû duê mutewasitê dîsa hirorê rakir em hatîne 76ê em hatîne Bamernê. Bamernê min ewî dî tekmîla mutewasitê nawendî min li wêrê ewî dî kir. Rêkxistin ji netîcê min got te ji netîcê hindek xedr û ewîdiya tedariya û ew tiştêt ku kêr meselêt ew ne yên ji destê be'siya me me yanî tezira me de hate ewî dî kirin. Ez bi xwe li rêxistinê gerham. Min zaniya hey. Bes min zaniya hey bes min nizanî çendin. Yani kîne, kîvene, kîşkin. Em hatine girêdan Fewzî Bamernê ve. Pêşmerge bû. Ewî bû me ewî dîkin ewî rêxistin ewî dî îna bûye Bamernê. Ez bûm qehreman û Salim em min min evet niyasîn seyda. Piştî hingê Sabrî Bamernî ji hat hat gel me. Sabrî Bamernî êk ji hevalêt min bû. Bi serahet yanî me reîsê Îttîhad jî bû. Mistefa Casim müdîrê medresa me bû. Mistefa Casim. Yanî rastî Sabrî jî Wan wan nehê wan rêxistinê nehêniyê bîdayetê bû û ez pa ez berî wî bibim Ehsî Seyda. Yanî ewî dizanî ez tiştekî lef me hey bes neşa tez ewê dîkit. Du sê cara got min gotê ji ber reis îttîhabî me hind ew nedikir yanî me hind bistehî nebî heke min gele bawerî pê hebû. Yanî baweriyeke mezin min pê hebû bes hinde car hinde tişt bin sebeb mirov. Paşî me ewê dî kir. Yanî camêrî bi xwe li hizbê gerha heta heta çûye banka li wêrê pêşmerge dî cab da me gotî dirist e hema bila pêk ve şûl kin. Mesela keşfê yanî ez neşêm bêjim te sed sedika çawa bûye bes Yanî tu çi bêjî wekû planekê bû, bêje çawa hatiye çêkirin, ew 20 her wê salê seyda her wê salê wî demî me gulê bû gotî Xwedê şebekeka keşi bû li Duhokê û xelkê tirevit û hindekê digirtîn û ziminê wana Yanî zimnê wê ewê diyê ji me jî girt. Gele pê ve neçû em jî ewê dî bûn. Erê wala. Wextê bice ka çawa îşaret daye ez wê nizanim kanê kî bû kî bû ji wêrê cab ji duhokê hatî filan kes li wêrê bigirin salim girt. Salim girt salimî ez û qehreman ji keşf kirî. Salimê Ehmedê Em ji keşif bûn. Salim girt. Qehreman berî min revî ez dûfon re. Taban bo mer ne mulayim e ji bo derketinê ya sonahî xweş e. Muhim em em derketîn. Ez hema ji medresê. Hema ez çûm min ne ez neçûm medresê. Kitêbê xwe min bi rê ve avêtin. Ez çûm Eredina hindavî ewê rêka Eredina û serketim serî û ez çûme ez çûme Bêşîlê. Mala xalekî min ê li Bêşîlê ez çûm. Selam aleykum. Çeve xêr e gotî min gotî hal meselê ne. Muhîm qehreman û lezgîn û birayê wî ew jî ew jî li war a. Min gotî bu çi neçûn eleqeyê gotî bi xwe de heta nikirê gotî me me ewê dî divêt pesend divêt. Kanê hûn gel kê ne rêxistin kê ne çawa ne min gotî pesend ez im. Hema min. Raporta xwe çêkir û û ewî dît xwe me çêkir û me pê can û me gotî eva posta. Her em ê niyet ewê diyê me posta çêkir û postê xwe me me hêla xwe û em çûne leqê. Leqê wextê postê me dîtî sehkirê rêxistin û ew û pisyar kir û ew em berê. Şwîrê demekê em may em virekîne Îranê. Em çûne Îranê seyda. Çûne Îranê, li Îranê jî em teqrîben nêzîkî sê heyva mayne wekû ewê dî. Teqrîben em nêzîkî 60 talaba bû seyda. Em li hîşmawa em medresekê ve em ewê dî bûn. Belê. Ne ne. Yani em lê dijîn wek meqerê. Her car car ji mekteb siyasî ji ewîdiyê hatin sera seredana me dikirin mesela ji car Zêbardiya hatî def me Ebdulselam Çemseydiya hatî def me ji mekteb siyasî cumaetî hatîn Sera bû seredana me wekî dîtirî dewre dewre bû me vekirin dewrêt bîdayî merhela milteheqiyê ji de muhazaret hatin dan. Piştî hingê ew dî kirin nav hatin nav kakê divêt kî ve biçit. Meselen bû kadiriyê me dewrêt kadiriyê gelek dî hindek dîtin. Piştî hingê axar ew dî ez çûme Ez çûme Tazmîdê. Dewra Tazmîdê. Û ez şiwan mizameta mîzgirek. Ez bîm mizametê mekteb siyasî. Ji netîcê xîbra min û tecrüba min û ser û berê min ez kirime ez ji wan kesa bim yê bîme mizametê mekteb siyasî. Min li wê rê dewam kir. Misteşfa misteşfa mucemea Zêwê. An tecema kum zêwê. Yani ez gel Doktor Hesen Ne'metî bûm. Doktor Hesen Ne'met wê dî hatibû Kanada. Doktor bû. Û ez jî êk êk mizametî tu yê zîrek bîn. Gelek ihtimal ser me hebîn. Xaseten bû bû mesela emelî birîna û birîn dirînê û nizam çi û ew dît sethî Çi dibêne ev kulkî sethî neşter û tişt wasa. Muhim ez her gel ser hizra qiyada muweqet. Yani rexem vê hemû eva min gotî ez herî li ser hizra qiyada muweqet. Adil Dûyîkek hebû em bîn Li Urmiyê bû. Car car dihat. Muhîm ez bîme rêkxistinê rêkxistinê wîrê eh. Eh eh Portîgel seyda. Wala îca Fatiha piştî mutemerî ez ez negehiştim çi mutemerî ji seyda yanî eh mutemerê ne ne gel mutemerê êkê yê Portîgel. Ez hatime hatime xwarê. Ez hatime Urmiyê ji Urmiyê min lîze pasek çi kir çûme Tehran. Ez çûme Tehran ez ez heta lîze pasê xwe çi dikim filan çi dikim mutemer çi bû ez vê ranegeştim. Mexsed muhim Ez mame li Tehran teqrîben Qezwîn. Bes bo Qezwîn nêzîkî Tehran. Muhim hatin û çûna me bo Tehran jî ew êdî bû yanî berdewam bû.